Şehmus Şirdanli keya ango muxtarê herî bargiran e. Mehela me ji gelek wîlayetê Tirkî niha meztir e. Ji ber wê nêzî 97,000 dengê me heye. Ev muxtarê taxa Bağcilera navça Baxlera yê Amedê ye lê taybetiyek vê taxê heye ku 150,000 rûniştvanên wê hene ku bi vê hejmarê ji pênc bajarên Tirkiyeyê zêdetir mirov li vir dijîn. Lê tenê keyayek vê taxê heye. Erka muxtar ango keya ew e ku pirsgirêkên taxê bibin şaredarî û qeymeqamiyan da ku çareseriyan peyda bikin. Ne parkiyeyê ne tişkeyê mehele pir mezin e em dixwayî li 20 muxtar hebe û eşta ışıklandırmayê me tune çop konteriyê me tune bû çend sal em di vî halê de ne. Yanî me hîç tişkî ji me re yek nabi yardımcî. Pazarkî me li vir bû rakirin eşta bêjim yanî em qayîlin bibe 20 muxtar. Bûyî pêdiviyên taxê muxtar xwedan rolên girîng in. Wîlayetekî 40,000 dengê wî heye, qaymeqama wî heye, waliya wî jî heye, belediya wî jî heye. Ê me tek mehelekî em bi muxtarekî lê dinerinê. Ha gava em bêjin van tiştana şareder jî belediye destek bidin me pir sıkıntiyê wê çê nebe bi rastî. Ê ew jî zeyîf e malê sef kêmasiyê me pir dimînin wê derê. Di hilbijartina rêveberiyên herêmê de muxtar jî tên hilbijartin lê ev car li hember muxtar Şêxmûs ji çilî zêdetir namzet hene. Ji me re yanî gorî her kesê gore çika wan yanî ê me ji me re çay şê me dikeve hêla wan çê dibe jî. Bi piranî û bi çikin nin. Wadê xizmet tebe yek jî göreva 5 heba dibîne. 40 heba 50 heba azayê xwe Yek dibe muxtar. Yek qîm nake. Li hember muxtar Şêxmûs esnafek taxê Emîn Kardaş jî namzediya xwe daniye. Ez qehra bûm min muxtar adayê ez lê ner mehela me bêxwedî loma ez bû muxtar adayê ne were ez nedibûm. Ew jî bawer dike ku taxa wan bêxwedî ye û ne rêyek baş heye ne park ne jî tesîsên civakî. Kî yê xebatê bike bira ew qezenc bikin ez nabe ez ê qezenc bikim kî ji vê mehelê re baş be xebatê bike bira wî însana qezenc bike. Sozê qewlî wî hene ji bo rûniştvanan. Wisa xuya dike ku kelecana hilbijartina muxtariyê li ser ya şaredariyê daniye û muxtarê vê taxê wê di çavê rûniştvanan de di dereceya şaredar da be. Hecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.